قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Gelî bira hindîke hesîdî ye, hesîdî êkê ji wan karan e berê mirovî bidite xirabiyê. Ji ber hindê pêxemberê dibêjit aleyhî selat we selam her berdewam xelk dê di xêrê de bin hindî hesîdiyê bi êk û du nebin. Vêca heker me bivêt em her berdewam di xêrê de bin bila ev rûke em hesîdiyê bi êk û du nebin. Demê Xwedê Teala keremekê li gel birayê te bikit, ni'metekê li gel birayê te bikit, yan xwişka te, yan hevalê te, yan êk ji miletê te, hesîdiyê pê nebe. Çimkî ev hesîdiya henê bizane çi feydê te nakit ji xusaretê pêvetir. Demê tu bibînî birayek te, hevalek te Xwedê Teala ni'metekê li gel kir, bila keyfa te bêt. Bila keyfa te bêt hesîdiyê pê nebe tu yê bêje a vê ni'meta henê rojekê ev ê hedê qenciyê li min ket. Dê harîkariya min ket. Ne tu rabî hesîdiyê pê bibî dima hîkê tu biçî hîlakê û çi feydê te neket. Û hindek noqteyê teyn ka dê zanî tu ji mirovê hesîd î yan ne. Ew jî Wehbê kurê Munebbihî, Xwedî Teala jê razî bite dibêjit, Lîlhasidî thelâthu elâmâtîn, bêjit bo mirovê hesîd sê nîşanê teyn, sê elamatê teyn ku tu bizanî eve kesekî hesîd e. Vêca heger ev noqtê tel dev te hebin, ji dev xwe rake, înşallah da tu serferaz bî û bêye parastinê. Êkê ji wan a, Yextabu îzâ gâbel mehsûdû. Însanê hesîdiyê bi xelkê bibet ev e ye dê xeybeta wî mirovî ket ew ê hesîdî pê diête birinê. Bo nimûne tu kesekî hesîd î û tu hesîdiyê bi kesekê dibî demê ev kesê henê amade nebit tu ê rabî xeybeta wî kî. Dê havêjiyê ev male ji kî veyînat ev e niza çi lê kir vêca xeybetê û dê kevite di nav de. Nuqta duê, Ve yetemellequ îza şehîde, yanî demê ew kese li wêrê amade bit, dê melaqiya bo ket. Dê hindek gotina bêjitê yanî tu kesekê xoştiviyê li dev min î û ez hesîdiyê bi te nabim. Ji berî noke te xeybeta wî dikir ne li wêrê bî, belê çunkî amade bî, tu yê rabî melaqiya bo kî, xwe şirîn kî, Dana zan tu kesekê hesîd î. Ev e du nuqte. Nuqta yekê, dê xeybeta wî kete di pişt wî re. Heger li def amade bî, dê melaqiya bo ket. Ya siyê, we yeşmetu bîl musîbetî. Ev hanê gelî bira gelek gelekê di nav me de heye. Yanî demê Ev kesê hesîdî pêt ête birinê, mirovê hesîd, yanî dê keyfa wî êt. Dê boyî xweş bit, demê çilê bêt musîbetek bête serê wî kesî evê hesîdî pêt ête birinê. Mirovê hesîd e, divêt sara wî biqulipit, vêt bi xanî wî perifit, vêt ew malê Xwedê Teala dayê nemînit. Û vêca heker hat serê jî, Min girtî sara wî qulipî, xanî wî nema, xisaret bî, dê keyfa wî êt. Dê keyfa wî êt, dê nefsa wî fireh bit. Boçî? Çimkî mirovek hesîd e. Vêca gel gava ev nuqtê tenê li dev te hebin. Tu xeybeta wî bikî di pişt wî re. Tu melaqiya bo wî bikî pêş çavêt wî û demê musîbetek bê serê te keyfa te pê bêt, Bizane tu mirovek hesîd î. Evê hesadeta henê ji dev xwe rake, da tu serferaz bî. Ca gelî bira wek me diyar kirî hindîkî hesîdî ye, karekê xirab e, karekê ne baş e, lazim e ser mirovê bisirman xwe jê dîr bikit da bête parastin. Welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.